Bînerên hêja herî dawî endamê Kongresa Amerîkî Abraham Hamada bi riya dîmen bi Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî re axivî, Fermandarê Qesedê jî rewşa dawî jê re ragihand. Abrahîm Hamada dibêje ku 100,000 şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk yên ku hatine perwerdekirin beşekî sereke ji siberoja Sûriyê ne û gerek cihê xwe têde bigirin. Bi gotina Hemada Qesedê ji bo pêkanîna hukmekî berfireh di pêvajoya veguhêz li Sûriyê de li dem û qadeke guncaw digere. Endamê Kongresê eşkere kir ku di vê mehê de wê danûstandinên Şam û Qesedê li Parîsê dewam bikin da ku Sûrî dûrî rêbazê tirs û tolhildanê bikeve û pergalek li ser bingehê parastina maf û azadiyan ava bibe. Abraham Hemade ji bo hevdîtinên yan jî hewldanên dîtina cenazeya Kayla Muller a Amerîkî spasiya Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî û hikûmeta veguhêz a li Şamê kir.